Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Belê em Memûzînê dixwînin. Memûzîn em gihan beşa pênciyê. Em hêdî hêdî bi ber dawiya kitêba xwe ve diçin û xilas dibe. Di vê dê de Ehmedê Xanî wê ji me re behsa çi bike? Wê behsa gihandina zindana Zînê bike ku iznê dide Zînê biçe Mem bibîne di zêndanê de û ew bûyerê ku di vî warî de jî derbas bibe wê ji me re behsa wê bike. Bêje tedbîrê kunende pîrê aqil Ev renge hebû ji bo me naqil. Gu mîr bi mişwerê werayî Wextê wekû çû herem serayê. Tedbîrê kunend yanî ew ê xweyî tedbîr, pîrê aqil ev renge hebû ji bo me naqil. Hûlê ji me re got. Got çi? Neqil kir yanî got mîr bi mişawereta û mişawerî û werayî wextê we ku çû herem serayê. Wextê mîr çû herema xwe, çû seraya xwe bi mişawereta Bekir çû. Zîn gazî kir û welê welê ba xwe danî, ev perde ji ser serî hilanî. Gazî Zînê kir, xweha xwe kir, anî li ber tenişta xwe danî, ew perdeya fihêtiyê şermê li ser serê wê rakir. Got çi? Got bêdiliya Memê me bes kir, azûrdeyî min li wî ebes kir. Ku bêdiliya me mê bes e hêdî. Ev e saleke me xistiye di vê çalê de bes e. Ev azordeya ku min lê kiriye, ev zulma min lê kirî hêdî min me ebes lê kiriye, min ji xwe de lê kiriye, xwestika min nekiriye. Cewr û sitema min li wî kir, ew cewrî te kir, sitem ewî kir. Îca dibêje erê min cewr lê kir, min kotekî lê kir, min sitem lê kir. Lê belê ew zulma te lê kiriye. Sitem ewî kir. Yanî kotekî te lê kir û zulm jî wî bi xwe kir. Çawa yanî? Eşqa te ji wî eqil reva bû. Tu hingî bî aşiqê te eqlê wî ji xwe nemabî. Şeyda û cinûn û mubtela bû. Wek em bêjî aşiq bî û dîn bî û mubtelayê te bî bi te ve hat girêdan. Zanî ji hekîmekê me tedbîr wextê însanek dîn bibit. Vêca hekîmkê ji me re gotibî, Dîwane dewa dibin bi zencîr, heçî dîn bibin lazim e tu zincîr bikî. Ha vêca ew dîn bî te ew dîn kir ê mecbûrî me re bî ew zincîr kir. Yanî kenehu dê xistê xweha xwe de dibêje xweha xwe te we kir. Lew min bi xedeb şihande çalê ew hepsî li wê gihande salê. Lewma min re bî ser xwe ez jê xeyîdîm me ew şand çalê me ew heps wê dê kir heta gihande salê eve nêzîkî salekî ye Ew di wê çalê de mehbûs e, di hepsê de ye, girêdayî ye. Da eşqî bikit kemalê hasil, hubba we nekit wîsalê batil. Aha vêca ev e dibêje diqene eşq, evîndarîtî bike kemala hasil. Yanî eşq Bi gihandinê dibe eşqa mecazî. Wextê negihên hevdu dibin eşqa heqîqî. Diqene eşq bigive kemala hasil bikit. Hubba we nekit wîsalê batil. Ev hubba hewa wîsalik bigihê hevdu hîn rovî vê dinyayê de cê de bigihên hevdu ev wîsalik batil e. Diqene hubba hewa welê lê neyê. Elhalî dema bi qelb û canî miqdarê mihebbetê we zanî. Elhal çemaha qelb û can û ruh û hewe miqdarê hijêkirin û evîndariya xwe zanîn. Hîn her du di merteba kemal in, meqbûl in û qabilê wîsal in. Hîn her du digihin merteba kemalê, hîn ji eşqa mecazî derbas dibîn, hîn meqbûl dibin, qabilê wîsalê ne, hîn bigihin hevdu û milê dîtir. Mem aşiqê sadiq e bi tehqîq, qelbê me diket ji bo wî tesdîq. Heçî ke veca Mem e, Mem bi xwe aşiqê sadiq e rastgo ye. Qelbê mi yan qelbê me vî îşî tesdîq dike. Yanî mû dikare mi jî bixwîne, mû dikare jî me jî bixwîne. Qelbê me vê baweriyê de ye ku ew aşiqê heqîqî ye û rast e. Me'mûr e bi emrê padîşahî, mezûr e bi uzrê bêgunahî. Ev memê henê vêca emrê padîşahan e, emrê padîşaha li ser serê wî ye. Mezûr e bi uzrê bêgunahî, ew xwe bêguneh e û mezûr e. Vêca Herçî ku li wî biket îtabê, elbette dibînitin îqabê. Ca heçî îtabê li men biket, ew ê ji terefê min ve cezayî bixwat. Husna te ye ew kirî giriftar. Husna te ye ew girêdayî. Hubba te ye ew kirî birîndar. Hijêkirina te ye ew birîndar kirî. Tîra wî li dil ketî te lê da. Ew darûyê bêhişî te pê da. A tîra dilê wî ketî ew tîr te lê da. Ew darûyê bêhişiyê ew dermanê bêhişiyê wî ji ser hişê wî bibe serxweş bikit te pê da te ew derman dayê. Ew sirme di çavê wî te kêşa. Ev kilê henê te kişand çavê wî. Te yanî ev kilê çavê wî te lê da. Heta tu nedî wî dil neêşa. Heta wî tu nedîtî ma dilê wî êşa. Yanî em bijî kil ev kil da ber çavê te yanî ev îş te anî serî ne mana kil bi xwe ye vê dide mecazike ye. Ew sirme di çavê wî te kêşa heta tu nedî wî dil neêşa. Heta tu nedî dilê wî neêşa welê nedihat. Zilfa te li dest û pê wî bestî, eqreb sifeta dilê wî şikestî. Ew zilfa te, ew keziyên te dest û piyê wî bestine girêdayîne wek eqreba, wek em bêjîn dûpişka dilê wî gestî. Dilê wî gestîne, biska te ya welê kirî. Toqa te li gerdena wî danî. Dava te veda li qelb û canî. Ew toqa te avêtî gerdena wî, em jî toq tavêjin stû xelkê exsîr dikin. Ew toqa te danî ser gerdena wî, ew davka te li qelbê wî vedayî, te qelbê wî ji xwe re girê dayî. Çawa vekirin te herdu ahû berdane feqîrê herdu cadû. Ma çawa wê vekir xwe lê ser kari vekir? Her du ahûên te ew çavên te yê wek xezala berdane te wî feqîrî ew her du çav û cadû vica çavên sihirbaz in ma dikarit bin derkevit. Dîsa tu here di gel xeber de qeydan tu veke ji bo xwe berde vica xweha min re ve here pê re xeber bide qeyda wî veke û ji xwe re berde bîne. Ev xunçe ê naşikufte şûrgul bişkîn qefesî derîne bilbil. Ev xunçe ê ku naşikufte yanî em bêjîn xunçe ev gunçka gulaya ku nika çêdibû ey sorgula bişkîn bişkîne qefesê derîne bilbil bilbilê xwe derîne wer. Ew têhne tu kahniya Feratî. Ew xeste tu çeşmeya heyatî. Ew têne tu kaniya heyatê yî, kaniya feyat firatê yî. Ew xeste ye nexweş e tu çeşma heyatê yî, ser kaniya heyata wî. Ew teşne tu avê zîndegan î. Ew tî ye tu ava heyatê yî. Ew murd e tu canê cawîdan î. Ew mirî ye tu canî berde ser wî ne. Ew perdegiya ku pirhewa bû, mehbûtê di perdeya heya bû. Vêca ew perdegiya ku gelê xwe yê hewa wele heya pê re heyî jî merbûtê di perdeya heya bû. Ew perde zîna ku 200 birîn li zîna ku 200 birîn li cergê çû haletê fewtê şadî mergê. Yanî çû haletê mirinê. 200 birîn li cerga wê bî, behra ku ji cumbişa hewayê mehfûzê bi perde a heyayê, ev behra ku cumbişa heyayê ye, mehfûzê perde a heyayê ye, ket haletik dî. Heta carê dî înşallah em ê dewam bikîn, deh deqê me nêzîk e xilas bibin. Em ê ser hev de bînîn înşallah xêr û selam.